Silav hevalno, merheba ji we re. Hûn çawa in? Ez hêvîdar im ku hûn baş bibin. Ez dixwazim îro bi we re piçek biaxivim li ser şerê Kurdistanê. Şerekî gelek qirêj li Kurdistanê çêdibe, didome, hûn jî dizanin. Li Kobaniyê, li Rojavayê, li Münbiçê. Mixabin, mixabin Kurdê me dîsa bin bombeyan de ne. Kurdê me disa bindest in. Dîsa ketin nava şerekî gelek gelek qirêj. Em dûrê welatê xwe ne. Belkî ew ên ku anha min temaşe dikin ew jî dûrê welatê xwe ne. Ji destê me tiştek nayê. Belkî em wisa dibêjin lê mixabin ev tiştekî gelek gelek xelet e. Ji tiştek ji dest ve neyê jî. Ana hûn dûr in, belkî li welatê xwe nînin, belkî hûn dixwazin tiştek bikin lê ji dest ve tiştekî nayê. Dibe jî, dibe jî. Lê hevalno çiqas dûr bibin jî hûn dikarin hînê kurdî bibin. Îro nasnameyê me çû, îro zimanê me, axa me, her tiştê me ji destê me diçe. Ne wisa? Yanî tiştê herî mezin ev e ku hûn dixwazin ji bo Kurda, ji bo welatê xwe tiştekî bikin, hînê Kurdî bibin. Hezaran mamosteyê Kurdî henin. Ne tenê ez. Hevalên din jî henin. Ne mecbûr in ku hûn ji min ders bigirin. Na. Hevalên me yên Kurd, hevalên me yê zimanê Kurdî, mamosteyê Kurdî, mamosteya Kurdî gelek gelek zêde ne. Hûn dikarin bigihêjin wan û dersên Kurdî ji xwe re bistînin. Û dersên Kurdî bidin zarokên xwe jî. Ji bo wan jî bistînin û bidin jî hevalno. Heger îro tiştek ji destê we neyê jî ew ji destê we tê. Gelek milet henin li Ewropayê, gelek Kurdî me henin li Amerîkayê, gelek Kurdî me heyin li Rojhilatê. Çima Kurdî hînî zarokên xwe nakin? Temam em dizanin tu nav şer de nînî. Rast e. Lê tu dikarî Kurdî hîn bibî û Kurdî hînî zarokê xwe bikî. Deynê xwe yê wê welatê, deynê xwe yê wê miletê dikarî wisa bidî heval. Ev ê ku min gotî, ne hewce ku tu ji min ders bistînî. Gelek mamosteyên Kurdî henin. Ji wan ders bistîn heval no. Hînî zimanê xwe bibin. Deynê xwe bidin. Gotina min tenê ew bû, min dixwest ku wan tiştan ez bi we re parve bikim. Ya din dixwe baş bidin, heval no. Dem baş.